Ji xwe bidin xwênîkirin. Ji destpêka sibehê de jî me ji wer diyar kirî mijara komê Roniyê Bavên Ser ji xwe îro mijara Komîna Fîlm ya Rojava yê. Mêvanê me yê stûdyoyê jî endamê Komîna Fîlm ya Rojava birêz Hogir Qolan. Em ê bi xêr hatina wî bikin ez û Îmad. Bi xêr hatî mamosta. Bi xêr hatin, ser sera û ser çavan hatin. Guhdarên me ji bo yî têkiliyê eger hûn bixwazin pirsên we hebin 429 101 ev nimra telefona erdê yê, WhatsApp û Viber 093. 82 80 81 4 Weşana zindî jî di bin xizmeta we de ye hûn dikarin di riya komêtekê re pirsên xwe ji me re rê bikin da em karibin em wan pirsên we jî bersiv bidin. Di destpêkê de birêz Hogir dîsa ji bixêrhatina te dikin serçava te ronî dayî stûdyoya me jî. Em dixwazin rewşê û ruhniyê bavên ser komîna fîlm gelo kengî hatî damezrandin ji me re hinekî li ser biaxivin. Destpêkê slavên ji guhdara re. Komîna Fîlm a Rojava di 14 Tîrmeha 2015 de ava bû. Beşek ji hevala êkberê ev kar dikirin. Belkî wek destpêkê karê sînema tune bû. Karê klîpa çêdikirin. Kurte fîlmnî biçûk biçûk çêdikirin. Belkî ne di asta bilind de bû lê karek dibû. Ew kesana bi xwe Hem hinek heval ji derve, mesela hevalnî ji Rojhilat, hevalnî ji hevalnî Tirk bi xwe hebûn ji Stenbolê. Kesekî sînarist Onder Çakar hinekî nav netewî jî tê naskirin. Ev heval gihaştin hev wek hayên û mesela sînema hat nîqaşkirin. Piştre erê bû di wê çaxê di Komîna Fîlm a Rojava hat damezrandin. Bi 11 endama dest pê kir derveyî mamosta nêzî pênc mamosta jî hebûn. Perwerda mehekê dest pê bû. Mamosteyên çi bûn mamosta? Mamosteyê senaryo hebûn, yê kamera hebûn, yê montajê hebûn, dersê derhênertiyê hebûn, xwendina filma hebû. Perwerde mehekê dirêj kir. Belkî ji bo sînema mehek ne yanî ne perwerdeyî jî ema tenê ji bo wek bingehê çêbibe. Ji ber ku akademiya me hebû, Akademiya Şehîd Yekta Herekol ew jî di eynê salê dest pê kir, beşê sînema jî tê de hebû. Him beşê sînemayê akademiyê komînê bi xwe rêvebertiya wî beşî dikir. Yanî piştre gorî nîzam daxiliya komînê kesê ji bo bibe endamê komînê gerek salekê di akademiyê de bixwîne, piştre kare bi derbasî Komîna Fîlm a Rojava bi cî tê bigire. Ew jî gorî puanî çiqasî astayî bilind bi ya na yanî ne her kesê di akademiyê de bixwîne jî wê bibe endamê Komîna Fîlm a Rojava. Belê. Nexwe damezrandina wê û akademiyê bi hev re bû nêzî hev bûn yan çawa bû berî wê? Di eynê salê de bû yan mesele du meh di ortahan de bû sê meh bû tiştek wisa bû. Belê. Em dikarin ew rewşa ku ev komîtê de ave bû biaxivin hin gelekî ser yanî di zehmetîkê de ave bû wala hema bi rehetî ave bû çawa? Na ji xwe komîn di rewşek pir zehmet de ava bû û gorî şert û mercê pir zehmet. Hem destpêkê de rewşa sînema di Rojava de yanî sînema hema em bêjin tune bû. Em nabêjin pir kêm bû ya qels bû jî. Bêjin sînema tune bû. Sînema ji kok de tune bû. Şano belkî komnî biçûk hebûn. Em bêjin ji Newrozê heta Newrozê kar dikirin. Lê karek dibû meselen salê carekê hebû. Sînema ji kok tune bû. Heta di di Rojava de belkî salonek sînema nemabû. Êdî ji salonê sînema hebû. Hûn ciyê daweta ciyê şahiya. Belê rast e. Him nêzîkatiyê xelkê jê re tiştekî neyê naskirin pir zehmet e git dest pê bike. Yanî pir kesa digot hûn çi karî dikin? Ka ev çi yanî wê bibe çi? Him hinekî bandora sînema Amûdê. Yanî tevî ev mijar zêdeyî 50 salî ser derbas bûye lê heta ya îro jî ew êş bi xelkê re heye. Mesela demak me filmek nîşan da xelkê zarokê xwe nedişandin. Digot sînemayê zarok tê dişewitîne bi vî rengî. Derveyî wê ji bo peydakirina endama. Yani kesekî sînema nas neke çawa bê karê sînema bike. Hem karê sînema jî ne karekî rehet e. Navê hunera hefta ye. Ne ji valatiyekê ye. Yani heft hunera di hundirê xwe de kom dike. Kesê karê sînema bike kêm zêde hema her hunerekê ji vana tiştekî ser bizanibe. Ya ji vê gişî giringtir mesela Rojava dorpêçkirî bû. Ji bo derbasbûna malzemakê teknîkekê em carna bi mehat sekinîn derbas nedibû. Yanî hema dikaribe ji her alî de zehmetî hebû. Lê dîsa jî me ji xwe re nekir astengî. Me da pêşiya xwe me zehmetiya bibînin. Lê gerek em karekî bikin yani. Belê, baş. Em bên ser kar û xebatê we wekî Komîna Fîlm ya Rojava. Kar û xebatê we bêhtir hûn çi dikin? Hûn fîlmeyan didin nîşandan an hûn fîlmên belgekirî çêdikin? Û em behsa endaman dikin ji xwe te ku me bi 11 endaman dest pê kir. Heger em li ser vê jî bisekinin çima bi navê komîn hatî destnîşankirin? Çima? Bi navê komîn em bêjin. Wek destpêkê Komîna Fîlma Rojava ser sê xelekê esasî ava bû, sê xalê wê hene. Yek jê nîşandan. Ji bo ku te ti fîlma karib demê pêş çêke gerek temaşevanê van fîlma hebin. Belê rast. Destpêkê çanda temaşekirinê em ava bikin. Ya di Perwerde, û kesê bixwaz vî karî bike em wî perwerde bikin. Ya sis ya çêkirina filma ye. Tiştek tune di komînê de tenê belge film bin ya kurte film bin ya filmê mitrajdirêj bin. Na wê her kar tê de bibe. Lê gorî derfeta belkî heta niha jî hîn ew qêz derfetê me tune ne em filmekî mitrajdirêj çêkin. Him kesê heta niha xwestine kar bikin jî belkî hezkirinan ji belgefilma re ya ji kurtefilma re ye. Belê. Lê nayê mana ku em filmê mitrajdirêj jî çênekin. Belê. Pirsa di çi bû bibûrîn? Ji bona em bibêjin ser navê komînê çima bi navê komîn hatî? Ji ber ku mesela sînema bi yek kesî nabe. Yanî karê sînema taybet gelek kes tê cî digirin. Ji bo tu filmekî çêkî carna jê hejmar digihê 200 kesî jî. Ev ji kombûnê tê. Him em dibin yek fikirê de mesela em kar dikin. Hinekî karê me civakî em ji bo civakê dikin. Yanî em hinekî ji sînema dinyayê em xwe cuda dikin. Piran bi aliyê sînema şorişger diderin. Belkî em ne ê dest pê bikin. Ev fikre ne ne me çêkirî. Sînema şorişger her hebû. Hebû belê. Em jî dixwazin di wê riyê de bimeşin. Ji ber wê me xwest ji kombûyînê bi. Yanî grûbek bi komek bi vî karî bike bi hev re. Belê. Him di komînê de çawa yî jî mesela Erê çi kar bi gerek derhêner jê re hebe, gerek rêveberiya wî karî hebe lê her hevalek jî her karî dike. Yanî dema karek dibe her kes xwe xwediyê wî karî dibîne. Mesela kesê kamera kar dike nabe tenê karê min kamerayê ez li aliyekî rûnêm heta karê min were. Di nav hazirtiya jî dike, dibe karê dîkor jî bike, dibe karê prodûksiyonê jî bike. Belê. Ji ber wê komîn ji wê hatiye. Ji wê hatiye baş e. Em bên ev endamên komîn. Yên ku di komîna fîlm de kar dikin gelo hatin perwerdekirin ji hêla kêv ew kesin pispor bûn ew perwerdekirin ya jî wekû dibêje yanî ji yanî bêjin ji tiştên taqekesane bûn çawa bû yanî? Yanî be her du renga jî hebûn. Mesele di aliyê senaryo de wek me got heval Onder Çakar ji xwe niha li Ewropayê silavê me ji wî jî re hene. Ew mamosteyê senaryo bû hem Dîrokek wî di sînema de heye. Yanî kesekî emrî 52 sal bû dema li vê de bû. Hema dikar bê ji 25 saliya xwe dikarê sînema dike. Yanî kesekî Yilmaz Guney jî dîtiye. Him xwe gihandî wî bi rengekî ji bo ku sînema kar bike. Xwe wek şagirtî wî dibîne. Filmî wî xelat girtinî jî hene. Ew ji bo senaryo hatibû. Mesela kamera meselen bêjin hevalekî rojhilatî bû. Ew jî pir karê sînema kiriye. Xwedî tecrûbe ye. Di aliyê derhinertiyê de heval Şêro bû, Şêro Hindê. Yanî ew jî tecrûba ku wî demdirêj heye di vî karî de. Lê rewşa Sûriyê her kesî dizanîbû berê. Yanî însan nikarîbû bi hêsanî karek kiriba, tevger kiriba. Belkî ji ber wê heta niha hîn firseta xwe nedîtibû. Lê ders ji zanebûnekê dihatin. Rast e, kesê zane kar kiribûn jî hebûn, kesê ê bo kayê te got ji taqa şexsî jî lê astek hebû. Ji xwe dema ku mere salekê di perwerdeyê dimîn wek mesela akademiyê xuya dike bê mamoste çi ye. Belê rast. Em li ser hejmara endamên komînê niha biaxivin. Niha hûn çend endamên em bêjin di hundirê komînê tevlî rêveberî û kesên ku tê di kar dikin. Ji bo komînê hejmarek sabit tune ye. Yanî kes nî tên, kes nî diçin. Ji xwe ji bo kar bibe jî mesele ne girêdayî saziyekê ye. Mesele ne wek wezîfeyê, wek erkekê ye û çend kes lê hebin. Wek me got dema ku filmek çêdibe nêzî 200 kesî jî têne ye. Pir kesê derve mesele hene carna jî ji bo dîkor em gelek hevalê me ê derve hene ê vî karî dikin. Tên tê cî digirin. Ji bo mesela lîstikvaniyê mesela em bêjin komî lîstikvan lê tune ne. Lîstikvanê me giş kesê derve ne yanî ew jî ji vê civakên zariyê vê civakê ne hevalê me ne miletê me ye. Ew têne ma wek hejmar di hundirê komînê de mesela carna digihê 50 kesî jî carna dibe 10 kes. Ev ne pirsgirêk e jî ji xwe. Wek me got ji bo film dema ku çê dibe her kes jî tê digire. Behsa karên we bikin ji xwe ji wan karên ku we dabû destpêkirin lidarxistina mihrecanên taybet bi nîşandina fîlman. Heger em behsa wan mihrecanan bikin heta niha çend mihrecan li dar ketine li Rojavayê Kurdistanê? Ji xwe mihrecana me a Rojava a navnetewî heye. Me 2016 dest pê kiriye. Mehrecana ku kayê dibêje dewrî ye. Her sal heye. Me sê sala li dar xistî, îsal jî çaremîn mehrecan wê dîsa di eynê dîrokê di dîroka ji xwe 13 meha yazdayê di roja bîranîna sînema Amûdê de ye. Çar mehrecan in. Me mehrecan bi rengekî pir biçûk, derfetekî pir kêm me dest pê kir. Heta sala destpêkê jî me wek kayê tenê nîşandan da naskirin. Me navê kir Mehrecana Rojava ya nîşandana filmên navnetewî. Lê niha ana me bi çel filmî dest pê kir. Mehrecana me yî dawî a sêyemîn nêzî 400 filmî ji me re hatin. Ji wî 400 filmî me 80 film hilbijartin. Sala yekê em bêjin bê xelat bû, niha em xelatê jî didin. Xelata me ne madî ye, xelatek manewî ye lê xelata me yî taybet heye bi me yanî. Belê. Hûn çawa van fîlman dinirxînin evê ku beşdar dibin? Yanî gelo berhemên van yanî ev eflamê ku hatin pêşkêşkirin kurdî bûn, ji bilî kurdî bûn, çawa bûn? Dikarin ji me hinekî berfireh wilo bi ser biaxivin. Mehrecan me got navnetewî ye. Filmê derve jî tên, filmê Ewropa tên, Îspanya tên, Amerîka Başûr tên. Hem ser asta Kurdistanê ji Başûr, ji Rojhilat, ji Bakur tên. Di Rojava di kes nîkarek kiribe, kar tevlê bibe. Em bêjin ew filmên ku hûn ji derve wan tînin tên wergerandin li vê derê yan çawa? Belê rast dibe nivîs ji wan re çêdibe. Ew jî em ser kar dikin. Bi nivîsê de dikevin. Belê. Çawa hûn yanî eleqedar in bi wan xwediyê wan filman re yan saziyên wan filman yanî jî em bêjin yanî niha te behs kir te got filmên Îspanî ne û beyanî ne yanî tev di bêhtirî xwe. Ew hûn çawa wan hildibijêrin hûn çawa ew Kar û danûstandinê Ew ji xwe beşê me yê têkiliya heye. Hem hevalnî me ê li Ewropa ana dimînin. Diriya wan jî re. Mesela ana heval Onder li li Ewropa wek hayê dibêje wek endamekî komînê tê naskirin. Karê komîna film a Rojava li Ewropa ew pêv radibe. Kesê dixwazin ku beşdarî festîvalê bin em reklamayê çêdikin. Ji xwe ji niha di me dest pê kirî ji bo îsal. Baş e. Ew kes dikevin bi me re têkiliyê di beşê me yê têkiliya heye em malpera xwe belav dikin sefha xwe li ser înternetê di reklama xwe de em reklama televîzyonê çêdikin. Kesê dixwaze beşdar bibe bi hevalê me yê têkiliya re dikevin têkiliyê de li gor şert û merca tevlî festîvalê dibin ew film jî tên nirxandin çiqasî yanî hinekî di rojava de mesele hinek taybet e ji ber ku civak Li film dinere wek me got heta niha ji çanda sînema di Rojava de hîn pir qels e. Wek hay dibêjin nû ji dayik dibe me nih dest pê kirî. Em timî hewl didin filmê hilbijêrin hinekî nêzî waqi'ê me bi yanî nêzî van kesa bi lê bê temaşekirin. Belê rast e. Yanî herî zêde em bi wî alî dinirxînin. Ji xwe nirxanê ê aliyê hunerî jî hene. Aliyê wek hay dibêjin bîrdoziya zirav, aliyê fikrî zirav jî hene. Ema herî zêde ji bo mesela temaşekirinê em hinekî nêzî civakê bin. Ji xwe me bên ser xalên rewşa sînemayê li Rojavayê Kurdistanê niha em dixwazin tişta ku bala mirov dikişîn dema em dibêjin komîna fîlm ya Rojava fîlmên kurdî tên bîra me re em dixwazin nas bikin gelo we wekî komîn berhemên we yên kurdî hene bêjin fîlmên kurdî we çêkirine Bibêjin derhêner kurd be an lîstikvanên di hundirê wî fîlmî de em bibêjin belgefîlm bin an em bibêjin yên dirêj bin jî fîlmên dirêj. Belê ji xwe komînê dema dest pê kir hîn perwerda komînê berdewam bû dest bi çêkirina belgefîlmekî jî bû. Ji ber ku wê çaxê ew festîvala zaroka hema di eynê demê de bû. Belgefîlmek ser festîvala zaroka çêbû navî Zarok in em. Piştre me bajarê wêranbûyî. Ew jî sê çîrok in be kirî wek fîlmekî. Derhêner Şêro Hindê ye. Sînarîst hevalekî Tirk bû, heval Onder Şakar bû. Lê kar û barê fîlm giştî ji komîna fîlm pê re bû. Belkî wê çaxê komîn hîn nû jî bû, hîn ew asta dibêj pir bilind cem endama tune bû. Perwerde nehdîtibûn. Hinek kes ji wan perwerde nedîtibûn jî tevlê bûn. Wî fîlmî bi xwe xelata yekemîn li li Meksîk stend a derhinerê ki karê yekê yî jê re. Derveyî wê li Akademiya Şehîd Yekta Herekol di sala yekê de 12 fîlm çêbûn ê endama wek meşrû texerruc deh heb ji wan fîlma jî montaj bûn di dojê montaj nebûn. Ew jî wek berhemê komînê hatin nîşandan ji ber ku komîn bi wî beşê radibe di akademiyê de. Di sala di dua ji akademiyê de şeş fîlmê ê endama çêbûn kurtefîlm. Fîlmê Darê bi tenê. Komîn pêv rabû. Derveyî wê di karê ê hevbeş me kir bi sînema Çiyar li Kobanê me filmê Sûrê çêkir ser berxwedana Sûrê filmekî metraj dirêj. Piştre filmek ji bo Kobanê senariyê hazir bû beriya salekê gerek hatiba kişandin lê ji ber ku ji ber rewşa ewlehiyê û mesela êrîşa Tirkî çê bibe çê nebe me film da sekinandin di wê demê de. Niha dîsa hazirtî jêr dibe gerek di payîza îsal de dest bi kêşana film bibe. Belê. Di nava axaftinê te de behsa kişandina wêneyan û yanî dîmenan de gelo di rewşa yanî axaftina te dawî ji xwe em ê li ser wê bêhtir bisekinîn rewşa yanî di nav dikevana bi erebî dibêjin teswîrê yanî çawa bi we re derbas dibû dikar bê ser wê biaxive zehmetiyên wê yanî kişandina dîmenan. Yanî di zehmetiyê wê kêm zêde ê me ji me re bû kar. Yanî me karê xwe fehm kir. Em hinekî dema gim li taxekê dikişînin pir zehmetî ji ji derdorê em dikişînin. Yanî mesela hîn ew çand nehatî rûnşikandin dema ge ge em bêjin tevger wek ge derve dibêjin action ge her kes bêdeng dibe mesela ji derdorê. Carna jî tu dibîne em di em dîmenekê dikişînin pir zehmet me gelek cara dubare kiriye. Cara herî xweşik me tê kêşanê bikin. Tê bine rûyek ji milet war ka hûn çi dikin. Ew kargiş tê sekinandin. Belê. Û cîna jê de ez bêjim mesela niha wek behs kir li devera ku Kobanê yanî rewşên ewlehiyê hûn ne ne yanî ji we re zehmet bûn. Çawa wan di van dîmenê xwe we çawa dikişandin yanî? Yanî mesela ewlehiyê di dema kêşana filmê Sûrê de pir cara keşfa tirka jî radibû di wê demê de. Ji xwe mesela Efrînê û şerê Efrînê hebû. Pir cara kar dihat sekinandin ji ber vê meselê. Em diketin întîşarê de. Him cihê me lê kar dikir bi xwe nêzî sînor bû. Ji ber ku cihê Kobanê xera bûbû. Cihê hatibû rûxandin. Niha wek mithefekê. Kêşana me nêzî wê bû di wan de radebû nêzî sînor bû. Hema keşf radibû întîşar çêdibû. Her hevalek bi cihekê diçû. Him me gelek alavê xwe cihê wan diguhertin. Întîşar disekinî em car vedigeriyan karê xwe. Her zehmetî hebû ji xwe 100% zehmet heyî. Derveyî wê pir kesê derve me anîbûn. Yanî hinekî ewlehiya wan kesa ji me dihat xwestin. Yanî tirs ser wan kesa hebû bêtir ji kesê vê derê. Hinekî miletê Rojava kêm zêde bi rewşêr bûyî ye. Yanî dî tu dibîne Qamişlo ji xwe û tiştekî em zêde baş wê nanirxînin jî. Teqîn li taxekê çêdibe Tu xat tu dibînî milet li ber deriyê xwe rûniştî çaya xwe jî vedixwe ema di wek bêne li ber deriyên bi tişt nabe. Hinekî rewşa me bûyî vî rengî. Lê kesê derve ji ber ku tirs çê bibe ji bo demê pêş jî ne baş e. Dibe tu wan dawet bike karekî hevbeş me re bike jî neyên. Belê rast. Heger em behsa berhemên komînê yên giştî ji destpêbûna komînê ji avabûna wê ji 2015 heta nînha Hejmara giştî yan fîlmên ku we çêkirine, hejmarek destnîşankirî heyî? Ji xwe fîlmê Meşter got, fîlmê komînê bi xwe çêkiriye, zarok in em e, darê bi tenê ye, bi her du salê akademiyê 18 fîlm in. Derveyî wê beşdarî fîlmê Sûrê bûye, beşdarî fîlmê Kobanê bûye, niha fîlmê ê ser dengbêjê Şengalê. Ew jî dikare bêje wek berdewamiyeke ji bo proja darê bi tenê ye. Mijar girêdayî dengbêjiyê ye, girêdayî cografiyê ye, neteweyê gi di wê cografiyê de jiyan dikin. Niha ew filmê me jî me teswîrayî bi dawî kiriye di montajê de ye. Di demek nêz de wê ew jî derkeve ji xwe min nîşan bidin li vê derê. Nîşandana destpêkê ji timî em ji milet re dikin. Ana li gor dinyayê nîşandana destpêkê di mehrecana dibe. Ê me na hinekî me ew qaîde şikenandî. Em berê ji milet re nîşan din, piştre em derbasî mehrecana dibin. Yanî gerek me wilo qebûl bikin wek me. Karê bûyî ev ê. Herî zêde me destpêka komîn ava kir jî me hêza xwe herî zêde da nîşandanê. Me dest bi hemleyek nîşandanê kir, fîlmekî ê Charlie Chaplin, Zekî Zarok. Me ew film ji xwe film bêdeng e lê hinek nivîs tê derbas dibin. Me zimanî wergerand kurdî. Baş e. Ew jî me bi hemleyekê ji Dêrikê dest pê kir heta Kobanê bajar bajar em geriyan. Piştî wê dîsa çend hemleyê nîşandanê me dest pê kir. Kar û bar pir bû. Me festîval çêkir, akademî derket. Belkî di wê de di hinek qelsî, kêmasî ketin karê nîşandanê di ji xwe niha dîsa carek di Me dest bi hemleya xwe kiriye, em dîsa hêza xwe herî zêde didin aliyê nîşandanê ana. Li gor wê jî me dest bi hemleyek nû kiriye, sînema gerok me ava kiriye. Bi grûbek ji xwendekarê zaningehê. Ji ber ku hejmara komînê têrê nedikir rastî yanî niha hejmar hinekî kêm a endama. Kar û bar jî pir pêşiya wan hevala wek me got hezirtiyê mehrejana me a a çaremîn dibe. Vê carê me ne me ne bajar hedef girtin. Me got hinekî em derbasî gunda bibin. Ji ber ku zarok di bajara de timî derfet cem wan heye. Tiştê vî rengî bînin. Şano li bajara tê pêşkêşkirin, festîval li bajara çêdibin. Film li bajara tê nîşandan, çalakî her tişt di bajara de jî zarokê gunda hinekî mehrûm dimînin ji vê meselê. Me çalakiyek bi vî rengî kirin. Em li gunda bigerin. Her ji gundê Dêrikê em dest pê bikin heta gundê Kobanê. Belkî ew îmkanî tune ye em gunda giştî bidin pêşiya xwe. Ne dem alîkar in me re. Ji ber ku me got grûba me jî xwendekar in, xwendin heye cem wan. Ji xwe me bên ser vê mijarê jî ana me behsa hemleya we bikin destpêbûna wê çawa bû. Niha di nava axaftinê te jî ji xwe ji destpêkê ji destpêka hevpeyvînê jî me behsa sînameya kurdî kir. Gelo sînameya kurdî ji xwe te jî got gelek kes dibêjin tune ye. Em bêjin xwendina we wekî komîn wekî endamekî komînê ji bona rewşa sînameya kurdî li Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dinirxînin? Yani ji xwe te got nirxandinê me jî ne cuda in jê we. Sînema tune di Rojava de. Niha mesela damezrandina komînê ser vî esasî hat ava bû. Avakirin ki êdî çanda sînema ava bibe. Mebesta we jê ev bûye. E, mebest jê ev e. Him filmê kurdî çêbin, çîroka kurdî bibe film, were bibe zimanê dîmenê. Ji ber ku her axaftin hatî gotin, tu li çîroka kurdî veger wek nivîs jî pir kêm e. Belkî mesela nivîsê jî di Di vê demê dest pê kirî, dema şoreşê de. Kesê nivîskar wê bi nivîskî deyne. Em ê bixwazin bikin dîmen, yanî her yek ji aliyê xwe de helbestvan dibe bike helbestek jî. Filmê kurdî hebûn mesela berê, ema dikare bêje Yilmaz Guney û vir de tiştek wek sînema kurdî nema. Kesê kurdî kar kirin jî her yekê di kîja dewletê de bû, di bin siya wê sîstema wê dewletê de, di bin navê wê dewletê de kar kir. Hem wan jî ev tişt ser xwe qebûl kir. Mesela pir derhinerê rojhilatî hene karî paqij jî dikin lê her tim wek sînema îranî hatî nîşandan. Ji bo sînema kurdî ne şert e derhiner kurd jî be. Bes çîrok kurdî bi gerek ziman kurdî be. A a herî giring ev e. Ew e, belê rast e. Ji bo kesên li me temaşe dikin ku hûn zanibin ji xwe mêvanê me birêz Hogir Qolan Endamê Komîna Fîlm, Fîlmê Rojava, ji xwe em rohniyê davîn ser komînê, ji destpêka damezrandina wê de hetanî hemleya wayê ku ana pê re bûne jî yên ku neh tevlî me dibin, em dibêjin hûn bi xêrê hatin, ji xwe me mîvanê xwe jî ji wer da diyar kirin. Lê pirsa xwe ji bo birêz Hogir dikim, nerîna we û xwendina we ji rewşa sînemayê li Rojava çi ye? Ji xwe Îmad jî pirsa xwe kir. Eger em vê jî pirsin birêz Hogir derbarê wekî karê we li gorî karê ku we kiriye nîşandina filman û çêkirina filman em behsa danberheviyekê di navbera filmên ku çêdibin li Rojavayê Kurdistanê an li Kurdi her çar parçeyên Kurdistanê gelo em gihan wê asta cîhanî yan filman yan çawa? Mesela asta cîhanî na. Ji ber ku derfet tune ye, hinek îmkaniyat kêm in em bêjin. Mesela me got endam tune ye, kesê ji ber ku sînema nayê naskirin hezkiriyê sînema jî tune ne, pir kêm in. Ema gorî em ser rewşa Kurdistanê binirxînin belkî Rojhilat bi gavna pêşiya me de ye. Dîsa ji ber ku ew hinekî girêdayî sîstemekê di Îranê de karê sînema ne ji îro û ne ji do de dibe. Him Di di her bajarekî de akademiyê sînema hene gorî pîvanê ê ê dinyayê yanî. A me hîna nehê lê em memnûn in ji karê xwe. Yanî dema ku ana didin ber hev me dest pê kir bi çi rengî dest pê kir niha gihaştin çi astê ku me ji 11 endama dest pê kir tenê ciyekî me hebû em tê di rûdiniştin belkî piran kesê derbasî perwerdeyê bûn jî mesela sînema nizanîbûn tenê bihîstin hezkirin hatin. Ê niha festîvalek me çêbûyî 400 film ji dinyayê ji mer tên. Em nabên ew ji mer bes e. Ji ber ku em xwe têr bibînin wilo tiştekî pir şaş em ê êdî bisekinin. Hûn ê rawestin. Bes yanî tiştekî ne hindik e jî em ew xwestî kêm jî lê nenerin. Dema filmê me li welatekî wek Meksîk Ji xewra bav kala bi dawiya dinyayê. Gil wê de xelata yekemîn bistîne ew jî ji bo me. Ne tiştekî hindik e. Lê ez vê bikim biborî min te birî. Heger em berê 2011 li Rojavayê Kurdistanê berî şoreş dest pê bibe em bibêjin nirxandina we ji berê 2011 heta nîna hûn dibînin rewşa sînemê li Rojavayê Kurdistanê nîşandina filmên ku we jî dabû dest pê kirin û di karê we de li gorî karê we hûn dibînin pêş ketî yan çawa yî? Ana li yani cem ez dibînim pir şaş e muqarenê berî şoreşê bikin ji ber ku Tune bû nîşandana filma di Rojava de. Mesele te kesekî cîlê niha. Berî şoreşê tu derbasî salona sînema bibû di di Rojava de. Ew ji çi ji ber got tune. Belê rast e. Belkî ez giya bêm. Erê. Mesele pir kevin hebû ew jî wek hayê dibêje demek bû. Demek bû rê rast e. Him mesele bû tîcaret êdî filmlî pir sexte derbas bûn. Filmlî pir nebaş derbas bûn civakê xwe dûrî wê xist. Ema mesela temaşekirina film û sînema rast a her kes berê xwe bidê a bibi çand ji ji bûyera sînema Amûdê di. Dikaribê ji di Rojava di milet jê tirsiya. Belê, jê vekişiya. Jê vekişiya. Dema ge nîşandana me destpêkê me dest pê kir a 2015 di. Me got filmê Charlie Chaplin me em ji Dêrikê heta Kobanê çûn. Me li deriyê mala dixist, me digot bera zarokê we werin. Êdî me xwe dikir mesûlê wan zarokan. Em tiştek pê bê ji me bixwast. Milet digot ya bo hûn film nîşan didin, mane li Amûdê ew qeşte zarok şewitîn. Yanî tiştê ki ana sûretê di serê milet de sînema agir pê dikeve, jêr ne muhim sedem çi ye. Ya agir bi çi dikeve, ya kî agir pêxe. A jêr muhim bûyerek ew qeş bi êş. Çêbûye hejmarek ew mezin ji zaroka di yek şevê şewitîne. Pir jê tirsiyaye. Ji xwe mesela ge me festîvala xwe jî xistî eynê rojê de bi zanebûnê yanî mesele ne tenê ino sînema Amûdê şewitî bera mehrecana sînema vê rojê de me xwest hinkî em şûna wê êşê ew muhra reş her ew muhra reş her em bikin wek kêfxweşiyekê îdi yanî temam ew ne bi asteng ew îdî me dûrî vê hunerê nexe. Carek di jî di eynê wê dîrokê de em em car di filma nîşan didin û carek di jî miletê me tê temaşe dikin. Belê. Birêz Hogir em bîn îca navaroka mijara xwe û hevpeyvîna me gişî ku ji bo wê yanî li ser vê hemleya wê ku berhemên xwe hûn pêşkêş dikin li gund û gundewaran yanî Mebesta we jê çi bû? Ji xwe berî ana jî hinekî hûn ser axivîn. Ji ku dest pê kiriye hûn hinekî berfireh ji me li ser biaxivin. Belê rast e. Ji xwe me hinekî sedem gotin hinek jê. Mesela gund me dayî pêşiya xwe. Bajaran derbas nabin. Belê. Dîsa jî dibêjin ji ber ku di gunda de milet bi giştî ne tenê zarok jî pir ji tişta dimîne, pir dûr e. Çalakî di gunda de kêm in. Ê di her aliyî de. Çi çêdibi di bajara de ye. Belê. Li gor wê me got bera zarokê gunda êdî sînema bibînin. Me proja xwe danî dîsa jî dibêjim ji ber ku hejmara me kêm bû hinekî me xwest Birêz Hogir tu timî tu dibêjî zarok yanî meselen çima zarok hûn wilo terkîz dikin li ser yanî? Mesele hinekî mezin. Hûn avekirinî yan tiştekî nifşekî nuh yanî? Na mesele ne ev hinekî. Zarok hinek hafîzayî paqij e. Tişt bîrayî dimîne. Ana îxtiyarekî 70 salî bîn jêr wê behsa behsa xwe bike dema emrê te 50 sal bû belkî ji ji salekê gişî bûyerek neyê bîra wî. Lê jêr wê ka behsa zarokatiya xwe bik ji te giştî dibêje. Hem tiştêk bala me kişand. Pir kes ê me ew didîtin bi emr mezin bûn digot wexta em zarok bûn em çûnin sînema. Yanî hinek ê gelkî emir mezin dema Frensî ya sînema li vê de nîşan dayî dîtin hîn di bala wî de ye. Kar ji te re behsa film giştî bike, sînariyê film kar ji te re bêje. Ji ber wê me hinekî zarok hedef girtin. Mezin hinekî dûr bûn ji vê meselê. Yanî mezinê giş filma hez dike, dixwaz lê temaşe bike, film li kwî de bitê. Zarok ne wilo ye, zarok ancax tirê jêr veke. Erê erê. Him ji bo vê hemleyê filmê me du film hebûn jî, filmê Giyanê Azad heye, filmekî karton e, me zimanî wergerandî kurdî, him filmê Zekî de heye ê zarok ê Charlie Chaplin, ew jî me wergerandî kurdî, ev hinekî bêtir nêzî zarokan e, ji ber wê ji bo zarokan me nîşan da, him mezin her derfet jê re heye zarok jê re tune, em wî hedef digirin. Me nizan belkî cîlekî Avakerê sînema ji van zaroka derkeve jî. Carna jî însan tenê bûyerek lazim li ber wî çêbibe, ji wî karî hez bike. Her di balayî dibimîne demê pêş wî karî bike jî. Me hejmarek ji gunda da pêşiya xwe, veger ser mijara xwe. Me got me ji Dêrikê dest pê bikin heta Kobanê. Em û xwendekarî zanîngehê ne. Em derbasî çi mentiqê dibin, çi herêmê dibin em nikarin gundê bi giştî jî nîşan bidin. Lê em hewl didin ya gundekî mezin be ya jî çend gund nêzî hevdû bin em karibin wan giştî li gundekî kom bikin. Me ji Dêrikê dest pê kir heta niha me li heşt gunda nîşan daye. Şeş gundê ê girêdayî Dêrikê, gundekî li Rimêlan, gundekî li Çilaxe. Îro em li Girbawî nîşan didin, sibe em li gundê Nêf nîşan didin. Piştre em derbasî aliyê Amûdê dibin. Sînceqê Ceme heye, Çaxir Bazar heye, Sînceqa Sadûn. Piştre em derbasî xeta Orta Dirbêsiyê Amûdê dibin. Em derin aliyê Serêkaniyê û her wiha heta digihêjin Kobanê. Ev wek têstekê bû ev proja me ji ber ku ne komîn tenê pê re dibe kesnî derve jî alîkar in. Ji bo vê mesela nîşandanê projak me yî berfireh jî heye ke em salekê bidin pêşiya xwe vî karî bikin. Lê ew wê ne li gunda be wê li dibistana. Hem wê ne dibistanê zaroka tenê bin wê li dibistanê zaroka bin, dibistanê mezina bin, wê li zaningeha be. Di vê projê de me hewl bidin îja giştî be. Yanî êdî di Rojava de dibistanek li ku hebe, e belkî em nikaribin biçin heta Kobanê di wê çaxê de. Lê di kantona Cezîrê de dibistanek li ku hebe me xwe bigihînênê. Belê. Ji xwe di axaftinê te jî te behsa çanda temaşakirinê kir li vê derê em bibêjin peyda dibe yan peyda nabe. Eger em bên ser karê we bêhtir ew mijarên ku hûn dixwazin li ser kar bikin, mijarê ku we li ser kar kirî bêhtir hûn bêjin balkişandina we terkîza hûn ser çi terkîz dikin di mijarên xwe de yê ku hûn ê li ser kar bikin ta ku hûn bikin fîlm bibêjin. Fîlmên ku hûn ê li ser kar bikin. Mijarên kar dikin fîlmê em çêbikin yanî. Ana ji xwe me gotî dema çîrok Tenê kurdî be ev bes dike kesê kurd lê biner. Ji ber ku çîroka kurdî ew xweş naskirî bi çi rengî be tê fehmkirin ev kes kurd e. Em hinekî bi aliyê wê derin. Pirane meseleyê me got girêdayî civakê be. Ana mesele komîna fîlm bi giştî dikaribe ji karê ê girêdayî folklor dike. Çanda ku wenda bûyî hinekî. Mesela darê bi tenê. Em behsa wî bikin. Qaso heye. Qaso insanekî ne biçûk e, bi emir mezin e. Qasoyê Şero ji gundê Sêgira ye. Insanekî koçer e dibêm qey. Belê rast e. Ev xweyînde salî wî distirê kesekî Qaso nas nekirî. Ev xweyî dengê xweş, ev xweyî bi hest dibêje. Ev xweyî dengbêjiya dewlemend. Him kare ji te rûnê wê strana xwe gişî şîrove bike. Kengî hatî gotin, ji bo çî hatî gotin. Stran a kîja demê ye. Lê tiştê gişî dibêje Qaso insanekî bi emir mezin e. Dibi sibe Qaso tune be. Qaso çû ev huner çû. Mesela film jî navî ji vê hatî darê tenê yanî tenê mane. Em dixwazin hinekî wê ji ber ku dem pir kêm mayî. Kesê zane êk tiştê kevin pêr mayî dem li pêşiya wan tune. Em herî zêde ana bi vî alî derin em dixwazin heta ji me bê em van tişta belge bikin derxin bera milet bibînin. Ji nû di nûjen bibe. Belê. Baş e. Em bên li ser Akademiya Şehîd Yekta ya li Tirbespiyê ya Çand û Huner ji xwe di nava xwe de çi yanî çi tê de heye û hingû hûn karibin ji me li ser wê jî biaxivin, rewşa sînemayê tê de, kesên ku tê de kar dikin ji xwe berî niha jî we hinekî behs kir lê em dixwazin hinekî rohniyê bavên ser vê akademiyê. Akademiya Şehîd Yekta Herekol Ji xwe li bajarê Tirbespiyê ye, ew jî 2015 de ava bû. Pênc beşê hunerê tê de hebûn, beşê sînema bû, muzîk bû, govend bû, şano bû, resim bû. Gor nîzam nîzama wê daxilî 18 salî heta 35 salî jî karîbû derbas bûbayê. Kesêk derbasî akademiyê bibe berî wê di ezmûnekê re derbas dibe. Gorî beşê hunerê ku wê derbas bibe ye. Beşê muzîkê be wê ezmûnayî girêdayî muzîkê be. Ji ber ku mesele akademî ye ne ne perwerdak normal e. Ka gelo heq dike dersê akademî bibîn ya heq nake? Ji ber ku nab te însanekî bibe ji asta herî destpêkê bo ka dibêj sifir di dest pê bike. Di wê demê de nema dibe akademî. Tenê em karin avê bikin dibistana hunerê. Lê ev akademî kesê derbas bê gerek astek wî hebe. Şert û mercên wî hene. Belkî ji bo sînema hinekî ne bi vî rengî bû ji ber pir zehmet e di kesekî bibîne hinekî sînema dizane û ja wer emir ji jê re ew ê bike. Gorî ja pîvanê sînema dinyayê derbasî akademiyê bibe ew pir zehmet bû. Lê mesela emir hinekî kes nî asta wî a fehmkirinê hebe. Carna kes dibê fehmkirin ne bi emr e, zêde tevlî wê nabim. Ma ana ez însanekî 15 salî bînim heta sibê jêr behsa sînema dinyayê bikim. Nek fehm nake bi wê tê negihêje. Berê rast. Ji ber ku sînema hinekî girêdayî fikirê jî. Dema tu filmekî çêdike tu ji bo çi çêdike. Mesela teswîrê tu teswîr dike zawiya xwe hilbijartina zawiya kemîrê Tê tu ji bo çi wê zawiyê hilbijêre. Her tişt hesab e wek matematîkê, riyadiyatê, qelem û defterê. Rast e. Sînema ji pênc mamosteyê hebûn. Ji xwe eynê mamosteyê gil li komînê ders didan li akademiyê jî ders didan hem rêveberiya komînê bi xwe rêvebertiya beşê sînema li li akademiyê dikir. Di akademiyê de beşê sînema dersê dîsa jî senaryo hebû, montaj hebû, kamera hebû, deng hebû, xwendina film hebû, derhinerî hebû, him dîroka sînema kurdî hebû, dîroka sînema dinyayê hebû. Di nav re dersê giştî hene, dersê ê bîrdozî, ê fikrî û dersê zimanê kurdî hebûn. Ji ber ku pir kes dihatin di 1015 de mesela zimanê kurdî nizanîbûn. Rast e. Dersê wê jî hebûn. Hem xebatnî cuda hebûn. Mesela her beşekî ja ji xwe demê xwe yî vala xebatnî li gor xwe eyar dikirin. Endama di nav xwe de li hev dikirin. Mesela em bêjin ji bo sînema dersê îngilîzî jî dihatin dayîn. Ji ber ku mesela zimanê teknîkê hinekî girêdayî îngilîzî ye. Yanî pir giring e zimanê îngilîz di vê de de. Mixabin teknîk bi zimanê kurdî tune ye. Înşallah demên pêş de wê çêbibe jî. Baş e bi rastî di nava xwe de gelek tişt yanî hembêz kirinê yanî. Belê hemalî. Heger em behsa zehmetiyên karê we bikin, we çi zehmetî bor derbas bûne di hundirê karê we yî Di akademiyê de ya di komînê de? Na di komînê de. Ji ber ku yek e dimî ji xwe. Em baş ser axivî. Belê. Di komînê de ji xwe me got mesele kêşana kar de hinekî derdor. Kar wexta neyê fehmkirin miletê me pir mereqçî ye, pir dixwaze nas bike. Ew tiştekî baş e jî ema carna hedê xwe derbas dike ew mesele. Him peydekirina teknîk û malzeme û alava ev pir zehmet e. Kesnî derveyî komînê me got pir kesê di di film de cî digirin. Kesnî xwedî ast fehm bike tu çi karî bike ew jî hinekî zehmet e. Temam hevalnî me hene ji hunerê fehm dikin, vî karî dikin. Dibi ji bo dîkor kesekî bîn karî dîkor e. Lê gerek fehm bike tu çi ji bo vî filmî dixwaze. Mesele ne tenê ez dîkorekî çêkim. Di dinyayê de derhiner zêde van tiştan mijûl nabe em bêjin. Xelas dîkor tê senaryê xwe dixwîne nas dike çi jê re lazim e. Li cem me ji ber ku ev tişt tune yê hinekî yanî komîn ancax bi gişî re bi her tiştî bide fehmkirin. Hinekî zehmetî di vê de de ye. Mesela peydekirina lîstikvana ji xwe ev a herî giring e. Pirane em berê xwe didin şanogera lê şano û sînema pir ji hev du cuda ye. Şano hinekî mubalexe tê de heye, mesele ser dikê ye, hereke zêde çêdibe, dengê xwe zêde bilind dike ji bo dengî bigihê her kesî. Zindî beramberî. Di sînema de hinek cudayî ne wilo ye. Yanî pir normal wek niha em bi çi rengî diaxivin gerek wilo be. Cim şanogera ev tune ye. Him kesê şano dike hezkiriyê şano jî. Tu nikare zêde wî ji rewşa şano jî derxî. Tu çiqasî pêr tu wî perwerde dike, tu pêr didû distîne dema te dest bi kar dike dibi şanoger ne sînemager. Zehmetiya me di wê jî de heye. Ji em pir kesa ji civakê jî tînin yanî wan nîqaş dikin carek di dostên dubare dikin em mecbûr in sînema a vî gelî wê lîstikvanê ji vî gelî be wê derhinerê ji vî gelî be em ê bi hev re ava bikin yanî ev mesele ev bar ne ser pişta komînê tenê ye. Erê komînê xwedayî ber rakiriye bes herî dawî civak kar bihêl tu bi ser keve û kar bihêl tu bin keve. Belê. Belê. Yê herî dawî civak mirov dinirxînî yanî çi yek şaş bi çi yek rast bi jî bêguman. Em hemalîn heger tiştek hebe gotinek cem birêz Hogir Xulan heger tu bixwazî tiştekî zelal bikî yan jî hîn jî agahîn hebin tu bixwazî ji bo yê temaşevanan ji bo yê guhdaran jî bibêjî kerem Ger hûn behsa projeyên xwe jî bikin di demên pêş de hûn çi hazir dikin? Tiştê ez dixwazim bibêjim Proja me yî nîşandana filma berdewam ana li gundam digerin, demê pêş me li dibistana bigerin. Filmê me yî dengbêjê Şengalê jî wek me got montajê de yî demek nêz wê derkeve. Mehrecana me yî çaremîn a Rojava di sêzdeh meha yazda de dest pê dike ji niha de em hezirtiyê wê dikin. Him îsal jî tiştekî de bala bala biçînim ser. Baş e. Her sal wek komîn tenê bi mehrecanê radibû, îsal wê ne bi vî rengî be. Mesele pirsa ziyê di niha derketine karê belgefilma dikin an karê sînema bi giştî em bêjin dikin. Ev kesana jî îsal wê cî di festîvalê de bigirin wek xwediyê festîvalê yanî wê festîval êdî girêdayî Rojava ya jî em bêjin girêdayî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Festîval wê ne asaziyekê be, a vî miletî giştî be, çi kesê sînemager Xwedê vê festîvalê wê vî rengî be. Derve yo dixwazim spasiya we bikim. Gelekî spas ji bo te jî. Pir kêfxweş bûm. Spasiya guhdara bikim. Gelekî spas. Ji xwe li vir jî em digihêjin dawiya hevpeyvîna xwe. Spasiya we dikin guhdarên delal. Li hêviya me bin piştî vê navberê gulava sibehê bor berdewam dikin. Berî ku em bi dawî jî bikin ji xwe silavên hunermend Zibêr Salih jî ji me re hene û ji mêvanê me jî re hene. Spas ji bo te jî. Bi me re bin piştî vê navberê guhdarên delal.